Berî hatina her bîreweriyeka neteweyî û ayînî, rêveberî û layenên êminahiyê pêşwext plana xwe ya karî darêjin û belav dikin û digel nêzîkbûna cejna Remezana pîroz, rêveberiya polîsên Duhokê û ya hatin û çûnê plana xwe ya karî ragihand û di konferansekê rojnamevanî de berpirsê ragihandina polîsên Duhokê xuya kir ku rêveberiya polîsan bi hemî pişkên xwe ve dê di amadebaşiyê de bît li rojanên cejnê. Di vê planê de vê şêwelxarê hatiye diyarkirin. Beşê polîsên bajarî, efserên nobedar û her wisa karmend û polîs dê berdewam li bingehê polîsa amade bin da ku her welatiyekî skalayek hebîtin tomar biketin. Her wisa mefrezên gerok dê li hemî bingeha hebin anku li sinorê her bingehekê mefrezên xwe yên gerok hebin bi tirimbêla û her wisa bi piya jî. Beşê polîsên zêrevanî dê parastina dam û dezgehên hikûmî ketin û berdewam dê di karî de bin efser û karmendên wan. Beşê polîsên nehêlana gunehbariya parastina aramiyê anku berdewam efser û polîsên wan û her wisa hemî karmendên wan dê bi cilûbergên medenî li nav Tax û kolanên parêzgeha Duhokê di balavekirî bin, sererayî vê çendê mefrezên gerok bi tirimbêla dê hebin berdewam bo parastina aramiyê. Ji layê xwe ve berpirsê peywendî û ragihandina hatin û çûnê ragihand, di meha Remezanê de 87 rûdanên hatin û çûnê li parêzgeha Duhokê peyda bûne. Polîsên trafîkên parêzgeha Duhokê û dewrûberan dê rêkxistina trafîkî ya trompêla encam din. Hemî polîs û rêpêdra û piledar û efser û dîsancik hemî karmendên hatinoçûnê li rojanên cejna Remezanê dê di amade başiyê de bin. Helbet dê ji xweşî û tama vê cejna ya pîroz a ayînî bêbar bitin, ji ber ku hatoçûa welatiyan bo me baştirîn cejn û xweşî ye. Ev sala de li destpêka meha Remezanê heta niha 87 rîdanê di hatinoçûnê bi hemî curên xwe ve peyda bûyne. Ji wana 74 kes birîndar bûyne û 8 kesa canê xwe ji cezaye li meha Remezanê li 27 rojên destpêkê. Hejmara qurbaniya peykeftê digel giyan ji destdanê 82 welatî bûyne. Barawirdekirin diger par Remezana par 102 rîdan bûn, ev sala 87 bûn wate rîdanê hatinoçûnê ji layê serjimêr û datayî ve kêmtir bûye. Ev sal par me 91 birîndar hebûn, ev sal 74 bûn wate dîsan ji jimara birîndara kêmtir bûye. Par me 9 mirî hebûn kuştî bi rêka trompêlê, ev sala me 8 mirî hebûn wate dîsan amara miriya kêmtir bûye. Hejmara qurbaniyê ev par digel ev sale sed par me 100 kes hebûn bûne qurbanî bi rêka trompêlê, ev sala 82 welatî bûn bi rêka trompêlê bûne qurbanî. Li gorey amarên layenên peywendîdar, jimara tawana û rîdanên hatinoçûnê li parêzgeha Duhokê di zêdebûnê de ne û taybet piştî hatina jimareka mezin ya aware û penaberan bo parêzgehê. Beyar Amedî, Badînan Sad, Duhok.